Piştî ku şer li Efrînê rawestiya û PYD ji Efrînê derket, çekdarên ku tevlî YPG'ê bûbûn nasnameyên wan jê hatibûn standin û radestî aliyên PYD'ê yên berpirs kiribûn. Û dema ku dixwazin nasnameya xwe vegerînin, berpirsên PYD'ê di riya bazirganan re pereyan li hember vegerandinê disepînin. Jêderek taybet ji kampa Fafînê ji Arkê re ragihand ku berpirsên PYD'ê li kampên derbederên Efrînê li derdora Helebê mercê sepandina pereyan li hember vegerandina nasnameya çekdarên YPG'ê daniye û li hember vegerandina nasnameya her yekî ku tevlî wan bûbû 500 dolar sepandiye û bi bê dayîna pereyan nasnameya wan ya Sûrî nayê vegerandin. Jêderê serbar kir ku derdora 1200 ta 1500 nasnameya Sûrî li cem berpirsên PYD'ê ne û 500 dolarên Emrîkî wek mercek ji bo vegerandina nasnameyê sepandiye. Jêderê tekez kir ku kesên ji PYD'ê ve nêzîk karîbûn nasnameya xwe bi bê para vegerîne, lê hejmarek mezin di rêya bazirganan re li benda vegerandina nasnameya xwe ne. Li aliyekî din li gor agahiyan ku berpirsên PYD'ê hejmarek nasname bi navê pêşkêşkirina alîkariyan ji derbederên Efrînê re standine û ta niha nasname ji wan re nehatiye vegerandin ku ew jî ji bo rêgirî û dirustkirina astengî ji bo vegera xelkê Efrînê ji bo gund û warên xwe ne. Berpirsên PYD'ê li kampên derbederên Efrînê di binpêkirinên xwe de berdewam in û rêgirî li pêş vegera xelkê Efrînê dirust dikin û nahêlin xelk vegerin Efrînê û herdem demekê gotegota rêzgarkirina Efrînê derdixînin û bi wê yekê xelkê li wan kampan ji xwe re û li gor berjewendiya xwe bi kar tînin.